Dembaş temaşevanên hêja hûn xêratin. Îro dîsa hunermend kê gelek hêja mêvanê me ye. Îro mêvanê me hunermend Sîpan Xelat Birêz Sîpan Xelat bi me re ye. Hûn xêratin. Silav reis serkeftin. Hûn çawanin baş ne? Hevalê spas. Gelek spas dikim. Hûn çawanin başin? Gelek spas dikim. Gelek spas. Birêz Xelat, di van rojê tengasî da ez dixwazim pirsa rewşa te bikim. Jiyan çawa derbas dibe di van rojan da, di van rojê koronayê de çawa derbas dibe? Serî da pîroz dikim te û hevalên ew kesî ku keda wan ketin ev programa hanî pîroz dikim saeta we xweş. Di rojên aha teng da hûn aha bernameyê aha amade dikin, ked û emek didin. Spasdariyê xwe pêşkêşê we dikim û pêşkêşê temaşevana dikim, kesê ku me temaşeyekî an jî dûra godar bikin. Silav hirmetê min ji bo her Kurdekî li ku derê dijîn, diaspora, li Kanada, li Kurdistanê silav hirmet û daxwaza werim pirsa we em gelekî başin ji ber ku ev nexweşiya vîrusîn xwe ber me nedaye. Ji bo vêya em kêfxweşin. Bi rastî gelekî nas û dostê me êm xwe naz dikir jî vî nexweşiyê ketin. Mixabin kesên wefaz jî kir hebû. Em ji malbatê wan re sersazî dixwaze kesê çûn ser dilovaniya xwe em divê rehma Xwedê lê bin. Ciyê wan bihişt bin. û yanî ev nexweşiya hanê bi rastî serê dunyayê serê gelê dunyayê bû bela. Belakî mezin e. û ez vêya dixwazim yanî bi bîna fire em ê nêzik bibin. Em bêhna xwe fire bikin. Hinekî daha bi zanistî em nêzîkî vî nexweşiyê bibin, lê mêzekin xwe biparêzin. Baş e, ji xwe tedî her gelekî li ku derê dijî vêya nêz da dişopînin. Ji ber wî hewce tune em pir şîrova vêya bikin ama ez hêviyê xwe dibêjim. Ez bêjim hêvî dikim ti însanekî vî nexweşiyê nekeve xwe biparêzin. Gelek spas hevalê span. Belê pirsam kîzî ji bo hemû mirova bûye du aliyê em rastî bizanin pêşiya koronayê û piştê koronayê. Jiyana te rûtînê pêşiya koronayê çawa bû? Ti karî ji piştî qala jiyana xwe beriya koronayê ji me re bikî? Yani berê koronayê wek her însanekî em jî aktif bûn di jiyanê da. Herkes di kar û barê xwe de aktif bû tabî. Tê zanîn piştê Hevalê span. yani li vê dera hîn ewtir bû. Hîn li vê dera hîn berê vîrusê mesela em bêjin şahiyê dawetan hebûn. Em ji ber ku em hunermendin konser hebûn. Jiyanek aktif hebûn. Mixabin piştê vîrusê hûn zanin biryarê hat girtinê hinekî herkes mecbûr di malê xwe da bimîne. Hemî wan organîze û şahiyên gel giş hat betal kirin. Piştê vîrusê ez fikrê xwe bêjim. Piştê vîrusê eger ku vîrus ji navî miletê rabe her tişt wek berê nabe. Ez dû fikrê da me. Ne konsertê me wê wek berê bibe, ne jî şahiyên mesela em bêjin wek şahiyên taybet yani dawet dibe, konserên organizatoran dibin. Kesê ku bixwaze organizên konsera çêkin taybetî em bêjin wek ji xwelê dîskoa, wek ji xwelên
tiştên hunerî konsertê han wê tena berê nebe edwî fik baweriyê dame wê hinekî astengî çêbin hetanî gel ew bîr û baweriya gelan bi hev re heta ew belkî demekî dirêj bigire û dîsa jî em li benda rojekî xweştirin hêviya rojên xweşin yani. Gelek spas hevalî span. Birastî rast bêjî jiyan piştevî koronayê pişkî zehmet bibe ji bo me. Konsere wan ji vî bernemayê ez dibêjim. Belê me qala tengasiyê kir, me qala van korona rojê korona kir. Em dixwazin gerçî dengê tê xweş em dixwazin godar bikin. Tu karî ji me re stranekê bêjî vî demê de? Hevalî span? من piştî ez axivî min dengê we nebîst. Belê min got dengê em dixwazin stranekê godarî bikin. Hûn karin ji me re stranekê bêjin. Belê. Tabii. Ez stranekî were bêjim ama ez serî daxwaza şermîn bigirim wek moderator. Stranê we hûn bixwaze ji me tamam mı? İzna ve ez vîya rast bikim ez vîya rast bikim hinekî tamam. Hinekî carna ew temaşevan bira qusîrê ev bike carna ha em tê sikirandirî û terin tenê otomatikman telefona me jî ew dibe yani ew ekran telefona me jî em mecbûr biguherînin. Ez dibêjim kesê ku me temaşe dike û tu jî di nav da daxwazê we taybet hebe ez ê bêjim. Ama tu nebe gorê dilê xwe bêjim. Gorê dilê xwe ji me re bêje. Hevalî span eke kamera serê te jê kiriye ji bo nû tu karî piştî ayar ene daha baş xwên dike. Tamam. Gelek spas ene daha baş dike. Tamam baş. Tamam. Kani reşê şahiye şahiya hevala sariya Mirokani reşê şahiye şahiya hevala sariya ewe buka ser bixêrî zava jî armanca wê ye ewe buka ser bixêrî zava jî armanca wê ye Oy ez bimrim çendê tejme birim hay ji xwe tune me oy weka xû gelirim lê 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 ez bimrim çendê tejme birim hay ji xwe tune me oy weka xû gelirim Çavê xiyanetê gilî kirin bêguma Morbe çavê bêbextiyê kistin kebîna neyaran ne dîn heye ne vicdan ji me birin canê cîvan
ندین هیا ندیشان جمدرن جان جیوا آی از بمرم چندی تجمدرن های جی خواتنم آی وکاخو کبرن لیلی لیلی از بمرم چندی تجمدرن های جی خواتنم آی وکاخو کبرن آی از بمرم چندی تجمدرن های جی خواتنم آی وکاخو کبرن لیلی لیلی از بمرم چندی تجمدرن های جی خواتنم آی وکاخو کبرن gelek spas saat خوش هوالی سپان سپاس خوش ساعت خوش هوالی سپان ادخوازم پشک پرورداریا موزیک پشکزی گوداریا تبکم تا چه وقت دست به موزیک لیکر موزیک به چه آوایی کت جیانا تا براستی مفیا gelek جارا د برنامه تلویزیون ما داش گوتیه اما جبوی تماشاوان ما دیسا بیجم سال 1994 از چون علی متروپولین ترکیه علی بورسا براستی موزیک دوی سال دام دست بیکر ام بیشن چاوا موزیکا تکنیکی یعنی ام دچو شاهیا ما خباتی موزیکی دکر ما گروپ شخارا چیکر ام بیشن ام دچون قرصین شان دنگ دبستانی دنگ ام دچون دبستانی نوتا yani eskarım beşim nodu çaralam dest bekir ama beriya uji براستی ام لولات سرحدی باجار سرحدی موشی لگوند باخچه چندی کو مفکر یعنی هینی موزیکی دنگی مخواشه بردا ویدا گوندیا مثلا دعوت الکوچی دو از دچوم یکی ما به دست مبگرتا دگوار کلک امرونی سرام بیشه yani belki bu sebep ki evan ku insanı ku jdengi mahaz dikir gunde meda belki evjmer yekemin bu sebep jber ku gel jmer ard ve dengi tehvaşa anjit mesela tadvi walidat kar peş kevi prani ihtiyari gunde me uçağı ana kesi prani je çuna rahmeti خدای رحمه خلوان که یعنی ما دست مدگرتن چامدی دیگو کاوره رونی جمر استرانه کویجه ومشي دست وشاغي مكشان استران بزني ما مدقوط واز دقيريام زاني من اي بجنتر اجاري بشتي از بيشم از بوم ها نهسالي دهسالي اجاري دعوات اندا بي مدگرتن بزوري ادوستيام بساعتان ديلانه دگرتن دگوج مرسترانه بيجن استرانه بيجن يعني براستي جيانا من ما ورا از بيشم بحسكرنا موزيكي از مزن بوم ama vak ambition tekniki nodu çara da eskarım bejim me dest pekir yani. بله gelek spas بله هوای سپان از خوازم حکی دا گدارکم از سترانه که خوازم جوه من زن از بریتان پر هستکم جبونی وی از بریتان دخوازم اگه هم کارج مرا بیجن بدنگه وی yani jiber ku eva bername zindî li ser em bêjim man programê hûn çêdikin Piranî em tembûrê xwe li gorê çend noteya em eyar dikin em diwan denga da dikare bêjin ez hinek daha dengî pir qêrandin ne ez hinek dengî nêz da bêjim baş e wek em di konsera da dibêjin ez wer nabêjim wek malê û her wiha strana Bêrîtan jî dixim diyar ji bo hemî ji ber ku Bêrîtan ez wek
پێشەنگێکی ژنین جیهانێک کەچین جیهانی دبینم ئەس خم دیارێ هەموو دایکان خوشک و برا Roja rojelati beritan tu aşıtti u xebati beritan ti roja rojelati beritan tu aşıtti u xebati beritan tu cengavaran velati beritan beritan tu cengavaran velati beritan Roja rojavayı beritan slav jibona gellayı beritan ti roja rojavayı beritan slav jibona gellayı beritan tu cengavara kurdayı beritan tu cengavara kurdayı beritan Sorgular Kürdistan'ı beritan reyberin keçi cihanı beritan sorgular Kürdistan'ı beritan reyberin keçi cihanı beritan te gel rakır serhildane beritan te gel rakır serhildane beritan ساعت خوش gelek spas dikim gelek spas hevalîspan ez dixwazim piştî qala Span xelat bikin Span xelat çawa derket ortê dîroka Span xelat çi ye qeseta wî yekemîn çawa çêbû em karin piştî qala wî bikin bi rastî tedî min ez hatim hetanê Bursayê li wir mam ne herî li wir em gava ket nav kar û xebata îjarê mehewlda di nava xebatên muzîkê de me gava grup çêkir jî îja di xêncê xebatên muzîkî îja me rewşa vî milletê jî fehm kir gava me rewşa vî milletê me gava fehm kir gava me vê şoreşek tê meşandin me wî fehm kir piştî wî huner û şoreş bi hev re tê meşandin me wî fehm kir bi rastî îjarê me hewl da em strana çêkin yani ê dilê xwe bêjin ana hunermend zanin çi dît wî dinivîsînin carna gotinên hunermend da li xweşê her kesî nare
يعني مثلا بيجي لخوشي سياسة مدرا نار لخوشي روشن بيرا نار لخوشي ريخستنا نار أما هنرمند ذاتن مخالفة يعني مخالفة جيانية چاوا جیهان daha خوش به تم مخالفت که هنرمند جی کاری کوی هاج هیه جبروی از بیشم گوا ام فری وان تشتان بون ایجا مهول دا ام سری خوال سر سترانا بهشنی یعنی ستران چیکرن ستران نویساندن ستران آوا کرن آواز چیکرن پشتی وی گوا ما چیکر طبی وان ستران ما چیکر طرف گلی ما داشت هات حس کرنی أنا جل نافذ دمرة يعني بس دي ويسبان خلات شيبو جل سبان خلات شيكر جل هنرمندي دنا شيكر أو كو هنرمندي يود ناف جل أم في هنرمند جل وان شيكر يعني ناف يلو جل دايوان سبان خلات جوار أبو يعني جل استراني محاسكر عجب عندن خدوان استراني مدى ديتن جبوي وي ناسنامه كي دامه يعني قلت سبان خلاتي تبي كاري بكي وأمشي هول دادم که لایقی وی گلی ببینی یعنی از بیشم سپان خلات ها چی بو و آلبوم مجی سال 2006 تا آلبوم من یکمین چی بو پشتی وی işte سه هف آلبوم من چی بو دنوان خینجی وانشی استرانی تک جدار دخم خباتی من جهیه هین جهیه حیا ایروجی مدار خس ام بیشم مثلا پرسترانی وک سولین استرانی دنا یعنی نوک آلبوم تک درخست ایرو شونداجی از هول دادم ورق سرانی خاچی کم یعنی تایبتی پرانی نه کاری تکنیکی پرانی daha fazlayı از خوازم سرانادی کار بینم وک ام وی اورجینال یعنی خوازایی سران ام بی تمبور به براب دنگی تمبوری گیتار به دنگی گیتاره به بلور به دنگی بلوری به از بارکم سرانی کردیش هنه که daha خوشه یعنی اور او ناتورال ام ویجه چه خوازایا هنرا کردی خرام آوا جبروی از بارکی لوی طرف تریم اما ام سرانی ام بیشن راستی ام سرانی فانتازی جید کن سرانی ام بیشن وک پاپ جید کن سرانی دیلانی جید کن اما دنوا هنری دا چه پوراس دوی یا مرو لیخی او تشکی دنای اما سکنا مرو تشکی دنای مثلا سکنا من تشتکی بالا مبکشن از وید کم یعنی از بجیکی و گریدای ننم تشتکی بالا مکشان از هنری سر وید کم یعنی جبوی بیا از دویشم خباتی من بکی ایرو شون داشی یعنی اگر پرسا و هب بیشم ایرو شون داد خواهد چه بکن ایرو شون داشی از خواهزم سترانی خواه ولو چه کم یعنی سترانه کی ادی وقت آلبوم برینا 10 ستران فلان ستران بسترانه میدرخین خباتی میشه هنن مثلا انا 3-4 سترانه میشه من ما خلاص بونه از تک پیشکشی گل بکنم gerek mavsal gerek spas. Hawali span ma piçki beli zahmeti ma qala zahmeti afkir kava albuma no da speaker em zanin ki hunermendê Kurd jiyana wan bi zehmet û bi fedakarî tîjanin. Ji bo vî tevî cefakarî tu çawa dibînî vî cefakarî ji bo te ev زحمتی موتیواسیونه انجی بندکیه تچود فکری جبوی بیا نه انا مرب ها بگر رادس از هنرا کردی سد حیف مخابن کسی هنرا کردی چه دکه او درفتی و تنه وقت مسلک بکه زنی مثلا ام بیشن از آلمانیا دجیم ایرو هنرمندکی آلمان ناف گلی خود هاتبه حس کرنی وی کاروباری خواه رسمیت دیده فرمی وک مسلکی کش دکه این زمان ده و جیان خواهی درباست که یعنی کاروباری وک مسلک لسر هنر خواه دخبته و جیان خواهی درباست که یعنی جیان اوی تکا کسی و مالباتی و چد و برابه و جیان خواهی درباست که یا ایمه کرده اب شانس من نینه ادی نزانم مثلا خوازی اب امکان مجی هبا از خوازی دینم یعنی ادویج مثلا ایرو بلکی استرانه من بملیونان کسی که جوان دخوینن کسی که نو موزیکی حزد که دخوینن تلویزیون دا جدا دردی که من کس دخوینن خوازلا از دویجم مثلا ایرو چند جراج گوتیه بسترانه من
ji li ser dijîtalê pere qezenc dikin pê jiyana xwe dikin ama ez qezenc nakim. Zanî mesela ez jê nakim. Xwazil ev imkanê me ew e ba yani partî û rêxistinê me vî xebatê daha baş bikirana ez wek rexnekî ji bêjim daha hunermendê me heval û hogirê me hunermend bekî daha nekî fereqatiyê rehetiyê bidîta ji bekî daha hîn bikarî bi karûbarê xwe baş bikire yani karekî di mehekî de bikire wî dibekî 10 roja da bikire ama huner ji parikî zehmetî jî jêr lazim e zanî çawa zehmetî jêr lazim e te pir pêşketiyê te nava pir gelên em bêjin çawa dewlemend da bijî te nikare hunera gel çêke te pir di nava gelê feqîr da jî bijî tu nikar hunera gel çêkî yani hunermend hem li her derê di her warê da gereka hebe ji ber ku fehm bike kî çi dibêje mesela rewşa ku îro ew însanê ku di qampa şehpayê de ji gere fehm bike û aynî bi mejiyê xwe dilê xwe hêstê xwe li wê derê jî bijî ama em li Almanyê de jî dewleteke em bêje kapîtalîzm tema çixwe navê demokrasî û virda wê da ama dewletê kapîtalîzm em gereka jiyana birayê ji fehr bike li gorî wî jî hunera xwe biafirînin îjarê mixabin ez dibêjim hunermendê Kurd sed heyf û mixabin em gavekî ne bekî sê çar gava ji hunermendên netewê din mînûs dest pê dike eksî dest pê dikin hinekî karê me ji wan zoktir e ez vêya dibêjim gelek spas mamoste em karin hepkî stranekî daha godarî te bikin stranekî dikare ji me re bêjî ez stranek deng bêjî bêjim belê dibe mamoste bikin diyarê hemî dayîkan bêje dayê bêje û bêjî ey kulê dilê min te rêjî berê min dane gerîbiyê çi de bêjî eman gidî wey dinyayê bêje dayê bêje û bêjî ey kulê dilê min te rêjî berê min dane gerîbiyê çi de bêjî eman gidî wey dinyayê felek dilê min deşînek axwî min dîla bîra xwe bîne dilê tirse min xapînek heyfe emrê min zêrîne felek dilê min deşîne axwî min dîla bîra xwe bînek dilê tirse min xapînek heyfe emrê min zêrîne ez ne xweşim mînanakî wey çima derîl min venakî ez ê dimrim bawer nakî êdî diçim fedeynakî ez ne xweşim mînanakî wey çima derîl min venakî ez ê dimrim bawer nakî êdî diçe qedeynakî
Beje babo beje dayek heyla brao xuşke da khoyek amre çuyi ediyek kesi rano min kare dünya beje babo beje dayek heyla brao xuşke da khoyek amre çuyi خوش دوانای هیچ کسی را نامین کاری به دنیا بیجه دای بیجه بیجی وی کل دل متبریجی بری مدانه غریبی چه دو بیجی اما گدی وی دنیایی هەوەری سپان ساعت خوش gelek spas ji bo dengê te. ئەوەژی خۆشتر هەوەری سپان ئەفسران بەری پرسا te ڕێکا dikim ئەفسران من خلاص kiriye min klîpa wî jî kişandiye li Kurdistanê hemî derê yanî min xelfetiyê kişandiye li Amedê kişandiye dîmenê wî ez bêjim ha li welatê Şerefdînê min kişandiye li milê Depê û Dêrsimê min kişandiye zanî ez ê wana hemî montajî xilas kirim bi xêr ez dibêjim demekî nêzik da ez ê viya pêşkêşê godarvanê xwe bikim belê belê ser YouTubeê ez dibêm em karin em ê godarî bikin rast e erê erê belê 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 biborîn ez gotirê le birim ji ber ku ez çend cara hatim Kanada belê ez çend cara hatim Kanada min gelê me wê derê me we nas kir min ew kesê ku îro ana rejiya me dikî ji hevalê Gurkan silavê xwe li wî malbata wî dike em wan malbata wî ji bû mêvan me xwarina bîrtiya xwar ha ez silav û hirmetê xwe pêşkêşê gelê me Kanada dikim Kanada Amerîka wê milê em hatin silav û hirmetê xwe pêşkêşiyê xwe hezkirinê xwe pêşkêşî wan dikim û ji wan re serkeftin jiyanê xweş dixwazim gelek spas dikim gelek spas hevalîsiya gelek spas hevalîspan hevalîspan ez dixwazim piştî qala birastî teknolojiyê em bikin îro bi teknolojî hûn zanîn ki pir hat guhartin di her aliyê da müzik zê pir hat guhartin ji bandên teyvan ena müzik nihazê li ser internetê tê godakirine vî guhartinê rewşa te û müzîka te çawa cuda kir yanî va pirsekî baş bû ana ez dixwazim aha çend gotina sterî da bêjim îja ez werim pirsa te niha ana va medya sosyal medya civakî heye imkanekî gelekî baş e ji bo ku kesê ku müzik yanî kesê ku müzik hes hem kesê dixwaze müzikê bike hem jî kesê dixwaze müzikê godar bike ji bo wan imkanek baş e yalnız sed heyt û mixabin mesela va medya sosyal medya civakî gelek kes şaşî bikardîne ez rexnê karim rexne jî bikim yanî tu vî sosyal medya civakî baş bikar bîne şûna wî da bikar bîne ez dibêjim imkanekî baş e îro kesê ku dunya pêşketî da ser sala 21 de imkanekî baş e ji bo hunermenda ama tu baş bikar neyne jî va xezebekî ji bo hunermenda yanî rastî ez dibêjim xezebekî giran ji bo hunermenda ji ber ku mesela îro belkî berê di welatê me da em ser xwe bêjin di welatê me da dengê ku ixwas xweş hebû imkanê wan tune bû derketa televîzyona imkanê wan tune bû kaseta çêkin dengê xwe bigînin însana gelan yan jî kesê ku ew nerxê hunerê pê re hebûn nikarî belkî ji bê imkaniyê nikarîbû bîne ziman derxista bi godarvana bida godarkirin
eva ger ku tu aha bikar bînin tu vî çavê lê mêzekê ji bo wan kesan gelekî baş e îro em divînin bi milyona xort û keçên Kurda dengxweşê wan hêstên xwe stranên xwe li ser medya civakî parve dike bi awakî bi exlaqî baş e. Ama em sed heyf û mixabin jî her çiqwa başiyê wî hebe lê nebaşiyê wî jî heye. Yani pir tiştên carna em tiştên gotinên erzan, nêziktiyê erzan, em bêjin zemanê însana dikuje. Yani zeman ji bo mirovan pir mihîm e. Bi rastî ez ana bêjim belkî şaş were femkirinê piştî demekî mesela min got ez televîzyon melevizyona dî godar nakim. Zanî jiyana me ra dikuje, yani me ra ji me ra digirî. Ji ber wî ez dibêjim ku gava ku va sosyal medya dijîtal teknolojî te ji însanî ji însaniyete te kir zemanê te xwar eva tiştekî tabîkî ne baş e. Ama ku te wî bikar anî û te baş bikar anî ji bo mirovatî gelek baş e. Gelek spas mamoste. Ev şevan neca medyayê civakî hûn karin ser YouTube'ê û ser Instagram'ê û ser Facebook'ê me ji bandê bikin, şopîn bikin. Sipan Xelat Müzik hûn karin wî zî şopîn bikin û gudar bikin wê. Hevalî Sipan ez hîndina hêdiyê dê em ê werin dawiya bernameya xwe. Ez xwazim vê zî bipirskim piştî vî tengasî, piştî van vîrusê, vî koronavirusê projeyekî nû nû çi ne? Tikarî hinekî zî ji me re qala xwe û projeyê xwe ji bo pêşrojiyê bikî? Ser çava ez dibêjim eva şermî proja me viyaye vîrus roja ku xilas bû millet azad bû van teyare me re vebû ilk ewil ez têm Kanada. Her bijî. Erê ji ber ku gelekî hevalê wê derê gazî me kirin mixabin li vê dera karobar gelekî hebû tedî meriv soz mizgîra soza derekî meriv nikarî betal bikî. Pir caran ama pir caran heval wê derê geriyan nebû nesîb ez nehatim. Ez dibêjim carkî bê mizîk werim, carkî werim hevala ziyaret bikim, hevala dostê xwe em wê derê bibînin. Yani dilê min wer heye piştê vîrusê ez ê werim Kanada yani. O bi rastî cikî gelekî xweş e. Em bendewînin bibin mêvanê me. Wey ser çawa, ser çawa. Îjarê ez piştê vîrusê bi rastî ana esna vî vîrusa îmkanekî baş bo hunermenda jî çêkir li ser karobarê xwe hîn daha sikinî. Mesela di vî dema vîrusê de tu bawer kî mizîkê min ji bîr kiribû hat bîra min. Zanî mizîkê ku nîvcû mabû min temam kir. Zanî ez hewl didim piştê vîrusê piştê vî nexweşiya hanê xilas bibe yani karê stûdyo vebe gel yani jiyan vegere normalîtetê em ê van xebatê ku me kirî em ê pêşkeş bikin em ê jî derxîn û ji bo xebatê nû jî bi rastî gelek projê me henin. Yani ne projê ku take kesî yani ne Sipan Xelat ez xwazim hinekî gelemperî jî xebata çêkim. Mesela çawa bêjîm bi çend hevala re em dixwazim xebatekî çêkin çend hevstirana projê min heye em bi gelekî hunermenda re em bi hev re bixwînin êdî em ê pêşniyarê hevala bikin kîjan xwest ew ê tevlê me bibe. Mesela xebatê çawa em bêjin çanda me zanî gelekî zengîn e. Çawa em vê milê Adîyamanê, Maraşê bigire dîlokê Entebê bigire alî nîvê Rihayê em dixwazin xebatekî li ser çanda vê dera mesela gelekî dîlanê wan hinin, stranê wan hinin hîn kes nizane bingeha wî çi yani xebat yani ji bo çi çêbî wan strana ji bo çi çêbî wî dîlanê em dixwazin bi wan stranan re aynî zamanda wî çandê jî bidin naskirinê û her wiha milê binxetê em dibêjin Efrîn wana jî ew jî dikevin navê û
هەروانێک خەباتێ من لەسەر ملێ سەرحەدی جی هەیە ئەم دخوازن مەسەلا ئەو گۆڤەندێک و نەهاتن ناسکردنی ئیرۆ bi gel bide jenerasyona nû bide naskirinê çima ev govend çêbiye çima ev siran li gorî vî govendê çêbiye hinekî xebatê min ê ha heye vana em ji di xebatê daha parkî bingehînê çandê hêvî dikim em ê ser bikevin û wekî din jî hûn sax e silamet. Gelek spas dikim. Heval span em hîndina hêdiyê fenga migo em tên dawiya bernameya xwe ji kerema xwe re em karin stranekî daha godav te bikin û paş em ê bernameya xwe bidin girtin. Şansê min çend stran heye? Di hevê yan di yan yek? Tu karî dilozî bêjî? Tu karî? Heye. Di heva bêje. Di heva bêjim. Bêje di heva bêje ji me re. Tamam. Biborîne. Çend sal berê li qendîlê ji bîr nakim wê bûyere her roşneye berçavê min navû dilên tîne derê çend sal berê li qendîlê ji bîr nakim wê wehşetê her roşteye u berçavê min navû dilên tîne derê ew bê suç bû bê guneh bû solîna min hîn derguş bû ew bê suç bû bê guneh bû derxika min hîn derguş bû havar havar çi bela bû wir xewiya bû îro sibê û serê sibê li kortekê û ser devêrê bi hovanî hat piştinê Nemate, nemate, solîna min nemate agir berda navû dila carek çû nemate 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 berxika min nemate agir berda navû dila carek çû nemate qendîlê li wî gundî dîmenek reş bi çav min dî serdevêrê qetil kirin keçike rind û cindî li qendîlê li wî gundî dîmenek reş bi çav min dî serdevêrê qetil kirin keçike rind û cindî ew bê suç bû bê guneh bû
Solinamın hinder kuş bu, ev be suç bu, be günah bu. Berxikamın hinder kuş bu, havar havar çibela bul, vurtevya bu. İrası be, seresi be, لکردگه و سردم بره به هاوانی ها تکشتنی نماته نماته سالی نامن نماته آگر بردان آبودلا جارک چون نماته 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 برخی کامل نماته آگر بردان نبودلا جارک چون نماته ساعت خوش gelek spas. آقا کاشتر بی Kan dibe ki dilimiz derbas bu dibe. Biz strane dibe. Vallahi. استران از سولین براستی استران پشتی کن من درخست به 100,000 زاروک ناوی کچکی کردن بو سولین سولین عینی تی معنا کو باغچه گلان بله بله اری اری لباشور پارکی ام ملی قندیلی وانا دوی سولین سولین راست ناوی کی فرپاشه و بویر اوجی از دویجم که لقندیلی لکورتکی لیوی گندی دیمنک رش بچار مندی یعنی اری جبروی از هیوید کم تزاروکی کردستان جار کدنا زاروکی کرد بی سوچ بی گناه راسین ایریشین ها هوانن دی امزی باور استرانه کی گلیش بیشم او زمان یا پر نگرم بله بله موسى مددي زريا مددي جورا مددي غندا شويداتي يوم هبلاو بينا وبلاو بينا ميلو لو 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 جابلاو بينا هبلا بينا وبلاو بينا ورندي دلال جابلاو بينا مبسي زريا دشت دينا ويلو لو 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 دشت دينا يورا بورتي رندا بورتي او دلالي كادل من ابلا دينا وبلا دينا ويلو لو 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 جابلا دينا ابلا دينا وبلا دينا ورنده دلالی جابنا بودین سیداره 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 لو ادای بابا حیفا میرا سیداره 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 لو او خورت جیوانه نکاله لو سیداره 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 لو ادای بابا حیفا میرا سیداره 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 لو او خوردم جیوانه نکاله لو gelek spas dikim hevali span برنامه ki vallahi pir kêfxweş bû ez bawer dikim temaşevanê mezî pir kêfxweş bûne gelekî sağ bû em hatin dîndine dawiya bernameya xwe peyamekî te heye ji bo tu dixwazî ji me re bêjî peyama min ji bo hemî gelê cihanê tendurustirêkî baş dixwazim ji bo gelê me Kurd Kurdistanî her li ku derê dijîn
ji bo wan azadî dixwazim, ji bo wan serfirazî dixwazim, ji bo wan bi hevdûva werê girêdanê dixwazim, yek bin dixwazim. Daxwazê xwe yê netewî bi dengekî mezin, bi hêstekî mezin biqêrin bira. Dibêjim ji hemû kesê ku ji bo Kurd û Kurdistanê bedel didin, silav hirmetê xwe ji wan re dişînim, serkeftin ji wan re dixwazim. Ji hemî huner û hunermendên Kurda re serkeftin dixwazim. Her Kurdekî li ku derê dijî silav hirmetê xwe ji wan re dişînim û tendurustekî baş bo wan dixwazim. û ji bo programa te jî serkeftin dixwazim. Bi rastî pêşkeşvaniya te gelekî baş e. Heval Gökhan jî silav dikim, serkeftin jê re dixwazim. Ket û emega we sax be. Hirmetê min ji bo we. Gelek spas dikim, gelek spas, hevalî Sîpan. Em jî pir kêfxweş bûn ji bo dema te, ji bo axaftina te, ji bo dengê te. Rojekî pir xweş bû ji bo me zî. Em dibêjin bi xweşiyê de bimînin, bi başiyê de bibînin. Dem baş dibêjim. Ez dixwazim tişkî bêjim Kurtasî. Belê. Ez ana ku em di bername zindî re ya. Belê. Em bername ez teze dîsa bûm xal. Dizanî xal çi? Xal? Yani xwarzîkî min çêbû ana. Çavê veronî be. Gelek spas dikim. Gelek spas dikim. Sağ bî, saet xweş, xatirê we hemiya. Gelek spas. Dem baş. Gelek spas. Hevalî Sîpan. Em hatin dawiya bernamaya xwe gelek spas dikin em dîsa hevalê Sîpan ra ji bo peyamê wî ra. Heval temaşevanê jî ez dixwazim bikim bîra we medyayê civakî ser YouTubeê, ser Instagramê û ser Facebookê hûn karin me ecibandî bikin, hûn karin me biparînin, hûn karin dîsa gudar bikin. Temaşevanê jî hêviya min zî ew e rewşa cîhanê bi silametî de bibe. Em hemû kes vegerin ser jiyana xwe yê rûtînê. Bimînin bi xweşiyê de.